Êvara xweş bi hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Em ê îro jî roja pêncşemê em ê ji we re behsa bernameya dewlet û mîrnişînên kurdî bikin. Behsa me ya îro em ê têkevin dîroka dewleta Merwanî yan dostikî. Ev dewlet di nava tê gotin hinek cêr dibê Merwanî hinek dibê dostikî û her du jî rast in. Ti kîjanê bêje ew navê wê dewletê ye. Ev dewlet li kwî de rabû û kengî? Di sala 983 de 983 de rabûyî mayî heta Em ê ana bêrin bê dû se heta kengî ji bo wilo teşwîqek hinkê bim nabêjin. Ev dewlet li kwî de rabû? Diyarbekir, Omiya Farqîn ev cê wênî sereke bûn. Diyarbekir, Amed, Omiya Farqîn yanî paytexta wê Miya Farqîn bû geh Diyarbekir bû, geh Amedê bû. Li wê de rabû û li derdora xwe jî bela bû. Ew ew herêmana heta ji hinek ji Iraqê ji wan ji heta Sûriye jî ket bin destê wê de. Kê ew çê kir, ev dewlet kê damezrand? Damezranêrê wê yekî pir mêrxas bû, pir zane bû, adil bû, aqil bû. Navê wî Baz, hinek bê Baz lê a rastir id Baz Ebû Şuca bin Dostek ev bi erebî mesadir ereba jî dûlo ye. Baz bavê bavê Şuca Kurê Dostik. Ji ber wilo a ji vî navî Dostik navê kalkê wan dewleta wan bûye dewleta Dostikî. Ji vî navî hatî navê. Ev baz serekê eşîrekê bû jêr digotin bi erebî tabi ev giş bi erebî hatine nivîsandin û bi şehret stendine. Navê eşîra wî El Humeydî ye. Eşîra Humeydiya, Humeydî. Serokê wê eşîrê bû, wê êlê bû, ew êl Humeydî. Dora xwe ji Diyarbekir û Miyafarqînê fire kir heta giya Ermenya. Ermenya jî giş Ermenya stend, ket bin destê wî de û gelek bajar ketin bin destê wî de. We mîna Ercîş, Amed, Farqîn û ew bajarê wan dera ê Kurdistana Bakur, nexasim Kurdistana Bakur gelek ketin bin destê wî, dewleta wî fire bû. Ê bû xwedî dewlet, îca divê elaqatê wî, peywendiyê wî divê bi jiwarî wî re hebin. Peywendî bi kê re girêda? Bi Buweyhiya, Buweyhî. Ew Buweyhî ew jî kesekî ne ereb in. Heta ketibûn Bexdadê ew dewra dewleta Ebasî jî zeft kiribûn. Elaqatê xwe peywendiyê xwe bi serokê van bûye ya re jêr digot Udad ed-Dewle, Udad ed-Dewle. Pêr gelekî xurt kiribûn. Ev melekê wan jî gelekî xurt bû. Zîrek û zane bû evê Udad ed-Dewle. Li kû de hevdû dîtin? Li Mûsilê hevdû dîtin. Bad û Udad ed-Dewle li Mûsilê hevdû dîtin. Lê evîna baz gelkî ji oda dewle wilo em dibêjin pelikand. Ji lê gelkî ne amin bû. Lê gelek alîkarî pêr kir. Şer di orta oda di dewle û Ebî Texlib el Hemedanî, Ebî Texlib el Hemedanî de hebû. Eva ereb e. Ew ê din ereb şer di ortahan de bû. Ev baz alî kê kir? Alî Udet di dewle kir û Ebî Texlib el Hemedanî serokê ereba şikenand. Eva gelekî Udet dewle jêr dihat hesêb yanî kêfa wî jêr hat. Dijminî wî hat şikenandin. Lê Udet di dewle ev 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 serokê berê ana jî va de gulor hene xedir xedir di dilê wî de bû got ev bad bi vê xurtaya xwe bi vê mêrxasiya xwe bi vê edalet û zanebûna xwe gi bi ser keve wê dewletê ji min bistîne. Tim ev wilo heye. Di nav van serokê berê de tim wilo hebû. Xedir kir dilê xwe got ez ê xedirê pêr bikim, ez ê wî bixapînim, divê ez wî bikujim. Bira ev wilo sax nemîne. Ev ne dijminê Kurda çawa naxwazin yek Kurdekî jane derkeve ebeden. Niha dibê dewletên Kurdî çêkin wê cê me ji me bistînin û ez a çawa hal ew hal e em dewletê jî çêkin em tim Kurd alîkar in bi xelkê re. Lê bad me got zîrek bû zane bû weşa wî derxist gin û ştegalî wî peyvê wî rabûn û rûnişnayî pê re ne normal e. Tiştek bi dû vî zilamî de heye xwe jê vegirt. Xwe jê vegirt û ji xedirî wî xelas bû, ji xapandina wî xelas bû, nikarîbû ew bixapanda. Xwe jê vegirt, xwe dûrî bir. Lê dû re mezinkî Buweyhiya serokekî mezin biha melekekî wan î mezin jî ew jî navê Samsam Dewle, Samsam Dewle ew jî hebû. Vînaya çawa kir? Oda di dewle nikarîbû ew kuştiba, ew tune kiriba. Vîna got ez ê baz tune bikim. Baz divê tune bi li dinyê. Samsam bi dewle artêşek mezin, artêşek mezin şand ser baz bi bi serokatiya kê? Serokatiya cêr dibêjin Ebî Seîd Behram bin Erdeşîr, Ebî Seîd Behram bin Erdeşîr, kir leşker kir salarê artêşa xwe, kir qaidê cêşa xwe û şande ser baz gi derkê wî û dewleta wî tune bike. Her dijminaya wan çawa ye ne ji ana de xel dijminaya Kurda dikin. Dijminaya wan bi Kurda re heye niza ji Kurda aciz in gin û kabê ji xwe zanetir dibînin, bê dixwazin erdê Kurda ji wan bistînin, dixwazin Kurdistanek vala ji xwe re bihêlin. Ala kul ew ew artêş sande ser ji bo gi tune bike dewleta wan. Ew artêş hat karîbû têketan Sêbînê. Sêbînê girt. Sêbînê vegirt, ji destê Kurda vegirt. Gava Sêbînê ji destê Kurda girt, ev bad cêşek wî jî cêşekî mezin anî, cêşa xwe da hev û êrîşî Boyhîya kir. Boyhîya li ku hebûna êrîşî wan kir. Ev Boyhî ne cara ewil û yekî û di duacara siya jî di ber wan ji ber bad baz dan. Yanî serkeftin şerê wî derbas bû. Da dû Boyhiya Boyhî reviyan. Min Sêbînê ne li derik de nesek reviyan paytexta wan cihê wan jî ji xeyrî Bexdad Mûsilê bû. Baz da dû wan û ket dû wan de ket Mûsilê. Ket Mûsilê ji Mûsilê Boyhî reviyan. Xwe ji ber dan alî. Baz hiqesî yanî ertêşê neyekesî gelek bû jî. Lê mêrxasî û planên wî hebûn. Karîbû şer bikira, zanîbû şer bikira. Ket Mûsilê di serkeftin. Ji Mûsilê got ez ê berê xwe bidim Bexdad. Ha Mûsilê stend ez ê Bexdad jî bistînim. Di vir de zanyar dibêjin dibê ji ji sînorê ji derketina sînor Ji sînor wirditir bêtir çû deh sînora çû. Tê çilo ti heqa cêşa te wilo hindik rast e tu zani plana û mêrxas in. Tê çilo Bexdadê bistîne. Bexdadê je cêş e, je ertêş e, artêşa Bohiya tê de ye, a Ebasiya tê de ye. Xurt in, kevn in, çekê wan hene. Kes zû bi zû nikare têkev Bexdadê. Ew wîna got ez herim Bexdad bistînim. Ha jêr binerin yanî wilo yanî eva hinekî nezanî bû. Ket çav xwe de ela kulin. Got ez karim têkevim Bexdadê de. Di vir de berê xwe da Bexdadê. Ji Mûsilê wir diçû, ket Mûsilê jê wir diçû giya nêzîk ha nêzîkî ji Bexdadê Mûsilê wilo di vir de şerekî mezin çêbû. Samsam Dewle dîk wê her Bexdadê jî bistîne, cêşekî mezin şande ser dîsa. Cêşek rertêşek neh çêkir û şande ser. Ew artêş bi qiyada kê bû? Bi qiyada Ziyar bin Şehregowê. Şehra go wê ew şehra go wê. Ev jî navkî farisî ye. Ziyar şand, ziyar tenê bes ziyar bi cêşekê şand ser Ebû Şuca. Baz, Baz navî me got Ebû Şuca e. Û herbekî mezin di nav wan de çêbû. Herbek mezin di nav wan çêbû lê nikarîbûn zora baz bibin. Yanî wilo ji ber hev rabûn. Lê yek hebû ew jî qaidekî wan bû qaidekî bû yê hebû. Du cêş jê digot ziyar. Du cêş şandin yek jê şandin welatê Kurda, yek jê şand Cezîrê, Cezîra Bota û ê di şand Sêbînê. Got vê neqlê divê hûn Kurda ji ortê rakin. Jixwe cihê Kurda Cizîrê bû û Sêbînê û Yafarqîn û Amed bûn. Got hûn vê di van her du bajara rakin ê di jî dimînin em karin wan jê rakin. Qaidê wî hat. Ziyar hat lê her du qaid bûn. Her du qaid giyan nêzîkî welatê Kurda paş divekişan. Nenefidandin. Awamirê milûkê xwe nenefidandin. Çima nenefidandin? Ji du tişta. Hin jê ji Kurda ditirsiyan, şervan bûn. Ê di jî dilê wan hinkî belkî ji Ebû Şuca re dixwest. Nedixwest qedayê ser bikin. Lê Semsam Dewle sera xwe daneket. Got ne xem we ne nefizan we neçûn we gerek we tune bikira dewleta Kurda. Dîşta Semsam Dewle cêşekî di çêkir û şand ser baz ser Ebû Şuca. Bi qiyada kê şand? Se'd Dewle bin Seyf Dewle. Hûn giş zanin Seyf Dewle Hemedanî Ereb e. Dibêjin yanî pîrka Hemedaniya dibê Kurd e. Der elaqetin baş nava wan û Kurda çêdibûn. Vî Simsan bi dewle qaidekî xwe şand bi cêşê re, bi artêşê re, navî Se'diddewle kurê Seyfiddewle. Seyfiddewle meşhûr e di tarîxê dibê kî bû. Ê gi tarîxa ereban kî xwendibe zanibê Seyfiddewle kî ye. Lê ev careke din ev cêşa cêşa artêşa wan feşkilî, feşilî, zora baz nebirin, bi şûn divegeriyan. Hevdu şêwirîn got wilo nabe, xuya em nikarin baz wî zora wî bin bi artêşê, divê em bi xedirê wî bikujin. A ev vîlika pîs. Em ê vîlikekê çêkin, divê em wîna tune bikin, bikujin, heva bûyî belak ser serê me. Yan em ê ana Amed û Farqîn û Sêvîn giş wê di bin destê me de be, wê kê şerê me bikira? Kesî nikarîbû şerê me bikira, ew tenê kare. A baş em jê xelas bin, em wî bikujin. Got divê em hinka bişînin wî bikujin. Kî şandin? Êk berê xel dikuştin, ev batinî bûn, îsmaîlî bûn. Te bigot her kê bikuj dikuştin. Muqabil pera. Qaidê wan bigot her kê bikuj te pere bidana çilo da dikuştin. Ê kuştinê bûn. Sisê çûn wî bikujin. Çûn di odakê rûniştî bû cem hevalkî xwe ew jî melekek bû. Dîng va rûniştî dodê hema êrîş kirin û bi xincerê lê xistin. Lê xistin û baz dan lê baz bi van xincerê wan nemir. Emrî dirêjtir bû. Tev van xincera jî lê xistin, kêra lê xistin, baz rehet bû. Piştî rehetbûnayê silhek çêbû di orta baz de, baz ya baz weke be, orta baz de û ziyar de, qaidê Semsam Dewle û yekî di jî ew jî ji bo hebû navê wî Se'd bû, ew jî meşhûr bû. Di orta hersya de silhek çêbû, şertê wan ê ewil got bera Baz, Baz got divê ez silhê wer çêkim ez bimînim Amed di destê min de be. Dawa wan bajara lê dikirin. Digotin em ê silhê bi te re çêkin bes bajara teslîm me bik. Eynen wek ana digot ez nakim Amed di destê min de be. Amed bi şirûtê wan ma di destê Baz de. Ji xeyrî dewleta wînî ê dijî. Amed û hinek ew gundê gundê jêr dibê Tor Abidîn, çiyayê Tor Abidîn ew gundana jî man di bin destê wî de. Lê baz wilo qîma xwenanî nesekinî, cêşek, ertêşek ji xwe re da hev û dîsa çû êrîşî Mûsilê bike. Lê ehlê Mûsilê tev Kurd bûn jî, Ereb bûn jî, Tirkmen tev hev bûn. Ehlê Mûsilê deriyê bajêr jê re venekirin. Qîma xwe pê nanîn. Got em derî ji te re venakin, em qîma xwe bi te naynin, tu bê me hukum bike, lê em ê derî vekin ji kurê Museyib re, Ibnil Museyib. Ibnil Museyib ew jî wek şêxekî bû, mezinekî bû. Kêfa wî ji wan jêr dihat. Derî ji baz re venekirin ve cêşa baz bi şûn divekişiya, derî ji Ibnil Museyib re vekirin. Di vir de cêşa baz artêşa wî pir aciz bû. Manewiyata wan şikestin. Bi xurtayî diçûn Mûsilê. Got em Mûsilê vekin, em Mûsilê bistînin, meksebek mezin ji me re em ê derdora wê jî bistînin. Em ê pêş diherin, em ê dewletek meztir çêkin. Artêşa wî dî gi Mûsilê bi dest wan neket, manewiyatê wan ketin. Manewiyatê wan ket, gerek neketana, manewiyatê wan ketin. Di vir de vegera vegeriyan vir de şerek di çêbû şerek di orta wan û kê di çêbû şerek di orta wan û dîsa boyhî nimakê wê mete şerek di nav wan de ya çêbû bas şer kir şerekî mezin kir lê çi hebû bas digo hengî qelew bû ecêb qelew bû gelkî qelew bû digo hespa nikarîbû di bin de Di hestê hespê şer dikir, nikarîbû bidin dûm bikin. Diketin. Baş şer kir, bi şûrê xwe gelekî şer kir. Bi nêrxasî. Lê nigê hespa wî ket, em dibêjin qulmişka. Hespa wî ket qulmişka, hespa wî ket tê wer bû. Di hespa xwe wer bû û şer li hewîrdora wî dişixule. Ket nema karî bû, ew jî birîndar bû, nema qelew bû, bê nigî wî şikest, bê çi pê hat. Li mal erdê nema kar here ser hêspê xwe, siwarê. Kî hat ser kurê xwe wî hat, ew xalê wî bi bas, navê wî Elî Ebûlhesen Merwan. Ebû Elî Ebûlhesen Merwan ev ê ana bibim Serokê Merwaniya hat ser xalê xwe sekinî, got, Xalo, rabe ez ê te rakim, ez ê te li hespê xwe kim, lê ez rabim nikarim te jî belkî tu jî xwe alî min xwe rak, em ê te li hespê xwe kim, tu her, ez ê li dewsa te li erdê bimînim, ne xem be. Got, Na. Xalî got, Na, ez ranabim, ez birîndar im, ez nikarim te hespa siwarê, her xwe xelas ke. Nêr û her xwe xelas îşê te ji min tune. Vir di wir di kir nekir û ev bed ez nikarim te siba siwarê me zê li vir bim. Ka bê Xwedê çiro dike. Şer betal bû ew mal wir Elî kurê Merwan xwar jê baz çû derê xwe da Hesenkeyfê. Hesen Kêf dibêjin Hesen Kêf, erebî dibê Husn Kêf. Berê xwe da wir ew paytext bû. Hevjîna xalê wî li wê de bû, wî wê li dewsa wî hukum jî dikir. Ev bas hat kuştin di wir de. Çilo hat kuştin? Em ê dû re bên bê çilo Hesen Kêfê çê bû. Yekî ereb ji Benî Eqîl Jêr digot eşîra Benî Eqîl yekî ereb lê rast hat. Hinek dibê na ji eşîra Benî Numêr bû, hinek dibê Benî Eqîl bû. Elmuhim yek ji wana bû hat, yekî ereb lê rast hat. Tefeqo çêdikir wilo ji birîndara û kuştiyara dîk vaya nas kir, evaya sax e. Ev ê dijminê me va sax e. Vay ew ê jêr bê bas, ez wî nas kim va sax e. Rabû çawa kir, xincera xwe kişand û serê wî jê kir. Û kela wî hinik nebû serê wî jê kir, dest û nigê wî jî jê kirin. Û kirin tî telîsekî û li hespa xwe kir û bir ji mezinê xwe re. Bir Mûsilê. Li Mûsilê Boyhiya çi kir? Laşî wî şer'ê dalqandin çend roja hiştin. Heta ehlê Mûsilê xeyîdîn ku ev wilo ne ev bi îslama me dilo qebûl nabû, ev mêrik mêrxas bû, dîfaa îslamê kiriye, em qebûl nakin li şer'ê dalqandî bi. Rabû daxistin, ew şûştin, kefen kirin û li wir veşartin. Ev wilo bas rehma Xwedê lê bi çû. Ev dewra wî çû. Ma Ebû Elî çû ku de çû Hesen Keyf. Çû deriyê wê jî girtiyê, li derî xist vir di bang kir ka derî vekin. Kesî derî jê venedikir hinka çû got wele got Elî Ebûlhesen Merwan e. Xwarzê we yê jin e, jinkêr gotin ka derî jêr vekin. Wele derî jêr vekirin hat ket hundir. Ew wî got ez ê hukm bikim ji dêla wî vê. Ebû Elî ew jî zilamekî mêrxas bû û xalê xwe ji hevjîna wî re got, got tê min bike ez ê temar kim xalê min çû. Ji bo tu jî sêwî nemînî û tu jî tenê nemînî ez ê temar kim û xalê min çû yanî ez ê ez û te em ê hevdu mahr kin. Rabû çawa kir? Jinik mahr kir. Di vir de Ebû Elî Ebûl Hesen Merwan ji bo wilo dewletan bû Merwanî. Ji ser navê dawî Merwan Elî Ebûl Hesen Merwan navê dewleta yî piştî Bas Navê bû dewleta Merwanî. Min çawa ji bo çi? A ewilî dostikî kalkê bas bû, dostik bû a dostikî bas çû Ebû Elî Ebûlhesen Merwan hat wî ji niv re ji niv re artêşa xwe da hev, dewleta xwe da hev û dewleta xwe ji niv re saz kir û çê kir û bi ser xist navê dewleta xwe kir dewleta Merwanî. Ji ber wilo em dibê du navê wî hene a dostikî û a Merwanî. Artêşek mezin çêkir. Her kesî hesabê dikir. Hesabê xwe kir bê çawa zor li cem qewetê. Ê qeweta wî tune be kes hesabî nake. Û li hewîrdora wî giş dijmin in. Her yek dixwaze dewleta wî tune bike. Artêşek xurtayî çêkir. Şer di orta wî Hemdaniya de çêbû di vê demê de. Serokê cêşa Hemdaniya jê digot Ebû Ebdullah. Şer kirin bi hev re Ebû Ebdullah hêşîr kir. Hêşîr girt, anî cem xwe, gelkî qedrî wî girt. Xwarin didayê, nan didayê, pere didanê, cîkî xweş dayê, qesrek dayê, tê diradiza. Vir de wasite çêbûn. Heta melekê Misirê wan tedexul kirin ku yaxê wî naberd. Ew melekê Misirê jî dost bûn. Berda. Berda vîna çi kir? Xedir pêr kir. Çû tev li birayê xwe bû Tahir. Tahirê Hemdanî. Cêşek anîbû ser Merwan Elî, Elî Ebûlhesen Merwan. Ev çû tev cêşa birê xwe bû dîsa hat Merwaniya. Çi ev a xedir e. Ti berdan û qedr û kira û marîfat te çilo xedirê pêr bî? Eleqel te bigota ez nayêm, ez ê li mala xwe rûnim, tu nikare ev megerîne, ez nayêm şerê ê qencî min kirî ez nayêm. Ji ber min e bê bêbextî çawa ye? Lê dîsa Merwaniya ew hêsîr girt. A got baş vê neqlê îca heqê te em ê bidin te. Ser eşq kirin. Ew êşandin. Torê nemayê wek kurmanc bêjî tê dikirin, got ev di heqê te de yê tu ne zilam i, ne xwe bi te re tune, bêvla te naşewite. Heqa qencî me bi te kir tu dîsa hatî şerê me, ev ku diçû tu zilam i qey. Ew ê ew êşandin. Lê dîsa tedexul kirin, ew berdan. Ebû Ebdullah dîsa ji hepsa xwe berdan got her tu di rikû de her. Tahir got ku diçû Tahir birê wî cêşayî pê re hîn got herim Sêbînê. Hatin Sêbînê gitê kevin Sêbînê bi artêşa xwe hevalkî wî hebû jêr digot Ebû Zewad Mihemed bin el Museyib. Ebû Zewad Bavê Zewad Mihemed kurê Miseyib. Ev hevalê Tahir bû. Lê evî jî xiyanet bi hevalê xwe kir. Evî jî kurê wî Elî kuşt û Ibn el Muze'fer kuşt, kurê Muze'fer. Her du kuştin, her du jî hevalê Elî, yek jê layê Tahir bû, Tahirê Hemedanî. Ew yek jî hevalê Tahirê Hemedanî bû, ewî jî her du kuştin. Lê Ibn el-Museyib piştî ew kuştin çû ket Musilê, di Musilê ji wan stend, piştî stend ji xelîfe re goyê Bexdadê got min Musilê stend ji bo heye kayekî bik hakim lê tu ixtiyar bik got yek kir ew sultanê Bexdê yek kir serokê Musilê navî Ebel Hesen Ebdallah. Ebel Hesen Ebdallah bavê Hesen Ebdallah kir serokê Mûsilê. Ebû Elî ew Elî Ebûl Hesen Merwan sîfetî çi bûn? Gelekî bexlaq bû, çavfire bû, gelekî adil bû, gelekî hej xelkê dikir, hej miletê xwe dikir, yanî gelekî ji xelkê re baş bû. Jê nedihat gotin tiştekî ne baş e. Çû wî jî Xelatê stend, bajarê Xelatê, Meladkird stend, Ercîşê stend û giya Ruhayê. Ev wê qeşî dimeşê û bajara distîne, xurt bû artêşa wî. Lê ev wî çi kir, ehlê Farqînê hinek kuştin. Çima Alî Farqînê nekuştin? Alî Farqînê çivkî Kurd bûn jî digot me tu navê bera Hemedanî bên me hukum bikin. Çawa Hemedanî te hukum bikin? Tu hûn çi dibêjin ya? Rabû ket nava hinek ji wan kuştin. Evaya evînê Kurd Elî ew Ebû Elî direjê dibêjin Ebû Elî ew Elî Qîza Se'diddewle ê Hemedanî ji xwe re xwest. Ji xwe re xwest. Navê wêne Sittinnas bû. Sittinnas ji xwe re xwest. Li Helebê bû Sittinnas. Çûn berbê wî çû Sittinnas li hespê kirin û anîn. Bi rêv de ew jî got ez ê herim, ez ê herim têkevim Ez herim cê xwe bigirim berî ki bûk bê ez ê têkevim bajarê Amedê. Wê cê xwe çêki cê çêkil wê de. Li Amedê yekî serokekî mezin li wir hebû ew jî yê fixdekî bû. Cê digot Ebdilbir pêr xayîn ket. Got bera neyê me wî navê, got em ê wî bikujin. Têkev bajêr dê em wî bikujin. Ev zavê ne, dê em wî bikujin. Cira wî nexweş e. Tim ki cira wî xweş bû jî bes ne ki cira wî nexweş bû, der ne rast digotin. Çavê wî ne Ebdilbir, çavê wî li Melekiya Amed bû. Ji bo têkeve dewsa yê Amedê hukum bike. Kî lê elimand ki wî bikuje? Yek hebû jê re digot Ibn Dimne. Ibn Dimne şerîr bû. Teşqelçî bû, kujyar bû. Ti bê çi sîfetê pîs tê de bû, diz bû. Gola û go bin dimne, kurê dimne. Ez ê keça xwe li te mahr kim. Tê ji min Ebû Elî Merwan bikuje, Elî Merwan tê wî bikuje. Go xem nake. Ka keça xwe li min mahr, keça xwe lê mahr kir. Ev Kurê Merwan Elî ew Ebû Elî ket Amedê ew kuştin. Evî Ibn Dimne ew kuşt. Ew kuşt û hetanî dibêjin qet qetî kirin û laşê wî çivakê ravêtin ji xelkê re ji bo bitirsin. Û got îca ez ê vê de hukum bikim. Ez ê Diyarbekirê hukum bikim. Ebdilber got. Lê lê mihafizê Amedê yê Kelehê nehişt. Dilê wî ji Merwaniyan re dixwest. Nehişt bibin hakim. Xuta wan feşiland. Da kê kî ket dewsa Ebû Elî Merwan? Birayê wî Mumehhedid-Dewle Ebû Mensûr. Birakî hebû Mumehhedid-Dewle Ebû Mensûr. Ket dewsa Elî bin el-Hesen me ra narin derna bê Ebû Elî em dê Elî wilo xîlaf ser heye. Bê Elî û bes. Di ser navî yinkê xîlaf heye. Kî ket dewsayê me got Mumehhedid-Dewle Ebû Mensûr ev birayê Elî bin Merwan bû ew ket dewsa wî de. Em ê ana bên piştî ev tişt giş çêbûn Mensûr Mumehhedid-Dewle. Navkî wînî dijê jêr dê Ebû Seîd. Ebû Seîd Mumehedid Dewle. Em ê bêjin Mensûr Ebû Seîd tarîxa dûlo ye. Mensûr Mumehedid Dewle piştî kuştina Ebû Elî El Hesen kirin wezîrekî wî hebû navê Şerwe, Şerro ye Şerwe, xaîn bû pê re. Berê hacib û cem Mumehedid Dewle ê Buweyhî. Yekî Mehdi Dewlekî di hebû. Cem wî hacib bû, bûbû wezîrê Ebû Elî El Hesen, ew Elî El Hesen bin Merwan. Navî Şerwe bû. Ev jî pêr xayîn ket. Şerwe çi kir? Şerwe jî bû şirîk bi Ibn Dimre re bi kuştina wî re. Ew jî pêr xayîn ket. Piştî ev jî hat kuştin, Ev teban Mensûr Mumehid Dewle hukm kir heta sala 1011. 1011. Ev hukm kir piştirî çû. Û çi kir wîna kir dewleta xwe birra pere bi navê xwe derxistin. Ev ketatîb çêkirin, cihê ilm çêkir, mekteba çêkirin, pirtûkxane çêkirin, ticaret xurt kir, ziraet xurt kir, tiştekî baş kir Mumehedid-Dewle. Lê piştî ew çû kî ket dewsa wî di? Cêr dibê El-Melik el-Adil Nesr-ed-Dewle Ehmed. Ket dewsa wî di Melekê Adil Nesr-ed-Dewle Ehmed. Ev giş ne hewce ev navî Ehmed e. Em ê cêr bê Ehmed dirêj ev e. Heta em bê El-Melik el-Adil Nesr-ed-Dewle Ehmed em bê Ehmed. Ehmed hewz bikin ji xwe re El-Melik el-Adil. Ev zilamaya dibêje di wê mentiqeyê de kesî wek wî nexuliqî bû. Jêhatî, zîrek, zana û ji bajarê xwe û dewleta xwe miqate kesî wek wî tune bû. Yanî hat gi têkeve dîsa hat gi têkeve Xerza. Xerza navê bi erebî navê datî Erzen. Ket Xerza di Diyarbekir jî stend û dor derdora bi Diyarbekir giş stend. Dema wî dema xweşiyê bû. Derma rehetiyê bû. Şer gelkî çênebû xelkê newîrî xwe tê derxista. Pêwendiyê wî bi dewletê derdora wî re çêbû. Sefîrê xwe li Qestantiniyê li Stenbolê eyînandin. Sefîrî wî hebûn cem Rûmê. Kurê xwe Silêman kir weliyê ehdê xwe. Bi dû wî bimre wê kurî Silêman bê kir weliyê li ehd ji xwe re. Û du kir eyînan jî welî ehd û hakim ser Cezîra Bota. Got tê Cezîra Bota hukum bike heta ez sax bim, ge ez çûm tê bibi zêra min bim melek. Xelîfê Ebasî gava bihîst ev ev melek el adil wilo cira wî xweş û zaneyî û zîrek û tehdêl kesî nake û dewleta xwe çêkir û fire kir bi zanebûn got Xwedê evaya Hêja yî ge ez navekî xweş lê bikim. Navî kir Nesreddewle. Ha Nesreddewle Melik el Adil Nesreddewle Ehmed ji vê hat. Nesreddewle xelîfê Ebbasî ev nav lê kir. Navî bû Nesreddewle ew jî teşrîfeke jê re. Ji zanebûna wî, ji biaqiliya wî. Ev Ehmed ket Ruhayê jî zeft kir. Hakimê wê kî bû jê re digot Etîr. Ew Etîr yekî cirnexweş bû. Xelk jê aciz bûn. Heta eno naibek wî hebû jê re digot Ehmed bin Muhemed. Jê adiltir û camêrtir û xweş baştir tune bû. Çû manak lê kir ew wî îdam kir. Xelk aciz bûn. Xelkê rayê aciz bûn te çima îdam kir ya te ji bo çi ev zilamê qenc wilo. Jê aciz bûn. Rabû giliyê wî kirin li cem Nesriddewle. Di vir de Nesriddewle hat ew avêt girt û avêt ji hukm guhert di rikuher kî kir dewsa wî Ruhayê yek kir dewsa wî navê digot Zenk Zenk kir dewsa wî. Vê de Etîr ew Uteyr Etîr navê hat cem xwe avêtê û dexîlê te min te ez vê de hakimdar bûm te ji min stend dema Nîvê wê nîvê Riha bid min. Rabû nîvê Riha dayê. Got tê nîvê Riha hukum bike ne xem e. Te xwe avêtî min ne mişkilê ye. Lê şer di orta wî zeng de çêbû. Zeng qebûl nekirine vî her jêr şer kirin yanî hat kuştin Etîr. Çû. Zeng jî hat kuştin. Dû re piştî van şerê mezin Ehmed Nesrdewle Nisêbînê jî stend û zoriya cêşa Bedranê Eqîlî bir. Bedranê Eqîlî ew jî merivê Hemdaniyan e, ew jî ereb in. Bedranê Eqîlî jî her tim êrîşî Kurda dikir. Ya kesî Kurd qebûl nedikirin. Çawa nizanim. Rabû vîna jî êrîşî Kurda dikir Bedranê Eqîlî. Eqîl êlek ereba ye. Benî Eqîl. Bedranê Eqîlî jî êrîşî Kurdan dikir. Rabû Nesrdewle wî jî êrîşî Eqîl kir. Zoriya wî bir û Eqîl reviya. Eqîl reviya bi alî Mûsilê diçû. Lê lê Bedranê Eqîlî teslîm nebû. Çû dîsa cêşê xwe artêşê xwe da ev û êrîşî Nisêbînê kir. Û karîbû têkevin Nisêbînê. Yanî di vir de elaqat peywendî nexweş bûn orta Qerwaş birayê Bedran û Nesriddewle. Di orta wan jî di nexweşî çêbû. Qerwaş ew jî birayê Bedran Bedranê Eqîlî bû. Di nav wan de xîlafat çêbûn, kirî şer jî vêketa, şerê munawaşat jî çêbûn. Sebebê vê xîlafê çi ye? Lê dîsa Nesriddewle zoriya Qerwaş birê Bedran bir ew dehfand, ser xwe dehfand, reviya ew jî. Lê xîlafat çêbûn dîsa carek di dorta Qerwaş û Nesriddewle. Ji bo çi ev xîlaf çêbûn? Nesriddewle keça Qerwaş li cem bû, hevjîna wî bû. Keça li cem bû Got ez ê wê berdim. Berda. Ew li hev dixistin. Çawa bû çû mala bavê xwe nexweşî da wan çêbû. Rabû qerwaş ya şand zê re got divê tu ya tin sêbînê bide min û ji birê xwe jî Bedran re got neda me mê herin şerê wî û keleha Cezîra Botan jî tê bide min û derdora wê jî tê bide min û hiqa çiqa pere jî tê bide min ev jî qelenê qîza min te berdayê. Ez wilo ji te qebûl nakim. Lê cêşek jî, artêşek jî şand ser Nisêbînê terhîb wilo tirs bi qiyada birê xwe Bedran ku werin Nisêbînê tê ji wan bistîne. Lê ew feşilî û Bedran bi dawî divegeriya. Di vir de Dawîd vegeriya, di vir de Nasiruddewle wefat kir. Nasiruddewle û Nesruddewle her du navî wilo tê xwendin. Sala 1060 de 1060 de Nesruddewle wefat kir. Navî wî kiribûn Nasirê Adil, Nesruddewleyê Adil, navî wilo kiribûn. Di nava tê gotin. Gelek carî evana di nava tê gotin. Her kêmkî nav naşber wan dikin. Ya te got Nasiruddewle rast e, ew Nesruddewle jî rast e. Ev Nesruddewle xelîfeyê Ebasî nav lê kir. Berî wê Nasiruddewle bû. Wefat kir emrê wî çi qeys bû? Temenê wî 80 sal bû. 52 sal jê di hukum di derbas kirin. Hakim û 52 sal. Dibêjin dema wî hengî gelkî xweş bû, gelekî adil bû, gelekî zana bû, gelkî welatî pêş ket. Hemû tibê çi ti tê difikire aliyê ji dinyê di bi ser ket. Dîn di bi ser ket. Heta inu yaqûtek cem hebû, cem kesî tune bû. Jê navê kiribûn Cebel el Yaqût, Çiyayê Yaqût. Ev Çiyayê Yaqût, ev Yaqûta diyarî da Sultan Tuğril ê Selcuqiya. Sultan Tuğril hediyê dayê. Ev Yaqûta wilo gi cem kesî tune, hediyê da. Wî xwe ji wan dikirî, êrîş dikirinê. Dixwest eleqa di nava xwe çê bibe. Yanî divê tu wir di bi rastî zanebû. Divê tu di nav cê wilo de wek ana eyn em jî di cîkî wilo de ne. Ana em bakur û şimalê Sûriya, bakur rojhilatê Sûriya em jî em cê her kes êrîşî me dikir. Wir jî her kes êrîşî wan dikir. Rabû hediyê da Tuxril got Tuxril bi kêmayî Tuxril êrîşî wî neke. Ya karib hinka ser vegerîne. Gelek hevjînî wî. Keçê Milûka di mala wî de bûn. Hevjînî gelek bûn. Gelek hevjîn sê çar hevjînî wî ê Milûka bûn. Ev edewatê alavên ê kêfê, tembûr û nizam çi û ev tiştê kêfê di mala wî de 100,000 dînar qîmetê wan bû. 100,000 dînar çend bû? 100,000 dînar alavên kêfê di mala wî de bû. Ew çû. Kî hat dû di? Qasim Ebû Nasir. Qasim Ebû Nasir ev kurê wî bû. Kurê wî ket dewsayî kê alî wî kir? Fexriddewle. Fexriddewle ew jî wezîrkî wan bû. Sala 1061ê heta 1079 di ev Fexriddewle hebû. Kî dijî wî rabû dijê Qasim Ebû Nasir? Birayê wî Seîd bin Nesriddewle. Seîd kurê Nesriddewle di dû rabû gona ez ê xelîfe bim, ez ê serok bim, ez ê reîs bim. Lê Qasim zoriya birê xwe bir, zoriya wî bir û vegeriya birê wî lê got xem nake birayê min e, keleha Amedê dayê got tu lê hukm bik. Ew ji te re keleha Amedê. Wek tu ereb wek tu ereb kurmancî dibê bela te li te keve. Xelîfe navî kir çi leqebek da wî jî navî wî navê Ebû Nasir navî kir Nîzam ed-Dewle. Ev jî xelîfê Ebasî navî lê kir Nîzam ed-Dewle. Piştî wî kê hat? Mensûr bin el-Emîr Saîd. Ev vî hemû beledê Merwaniya hukm kir ji dêla bavê xwe û bira û apê xwe re. Roja cum'înê bi navê wî xutbe dida. Bi navê xwe û bi navê xelîfê Fatimî a di vir de ket şaştiya de. Ket şaştîk mezin de. Xelîfê Ebasî nav li te kirî û ji te razî ne û alî te dikin û Xelîfê Fatimîya dijminê Xelîfê Ebasîya ye. Xelîfê Ebasîya dilê xwe jê girt. Ebeden kuliyên jê aciz bû. Kî çi bike jê nemayîşê xwe jê anî. No te çima xutbê bi navê Fatimî li Misirê in û li Tûnis in. Tê çima bi navê wan bide. Ya qey dixwest ki alî wî kin di rokê di kêrî wî bîn çawa bû Xelîfê Ebasî heqdek mezin ser çêkir. Di sala 1084 de Melekê Selcûqî Amed da Fexriddewle kurê Cehîr, wezîrê Nesriddewle yê gelacî kir, got Nesriddewle ez ji serokê we gişa me, wer Mûsilê ji te re ez ê ji vê dê kurmanc bistînim. Rabû Amedê da wî lê şer pêr kirin. Kurda şer pê kir. Mensûr şand ji Şerefeddewle ê Buwêhî got wer alî mik vîna beredê mij mistend. Şerefeddewle alî alî wî kir, Şerefeddewle şikest, reviya bi alî Mûsilê de. Fexreddewle ya Farqînê jî şitend û Amedê jî şitend û gundên dî jî şitend. Lê Melek Mensûr bi ku diçû, ew wî jî baz da. Xwe giyand Mûsilê û Cezîreya Bin Emr yanî Botanê. Lê Fexreddewle neşt di wir di rûnê. Êrîşî wî kir ew jî jê stend. Cêşek çêkir artêşek û êrîşî wî kir. Di kur ket Botanê ev ya Botanê asê bû Dicleyê got derîk biçûk hebû însanek tenê têr derbas bû. Hewî dora wê girtî bû Botanê di sûra wê di derîk hebû hesp têr derbas nedibû. Zilamek tenê têr derbas bû. Yekî çû got ku gelacî kir çawa xiyanet kir got wer tê di vir re derbas bi. Dikir nedikir nikarîbû derbas bi. Ew derî ê kê bû navê xwediyê wî derî Benû Wehban, Benû Wehba ê Benû Wehban bû. Navê wî derî Babil Bûbiyê, Deriyê Bûbiyê. Ew çû xelkê pêş wan kir û ket Cezîra Botan û Melek Mensûrê Merwanî girt. Ev dawî ew axir milûkê Merwaniya bû, di vir de dewleta wan intiya bû, dewleta wan nema di sala 1096 de. Fexriddewle çi pê hat? Wekî dî ew yekî tirk Erteq jê re dibêje girt û ew kir hepsê de heta mir û saeta ew xişt. Bi vî awayî em giştin dawiya bername xeleka xwenî îro. Heta xelekeke di, bernameyek di, xelekeke di hûn bimînin xêr û xweşiyê de.